بەڕێزان لە کاتژێری یەکەم تەوەری گفتوگۆکردن لەگەڵ یەکێک لە بێژەرە هەرە ناسراوەکان و دیارەکانی تۆڕی میدیایی ڕووداوە ئەویش هێڤیدار زانا ئەو خانمەیە کاتێک هەواڵەکانی ڕۆژئاوای کوردستان دەخوێنێت و هەموو کوردان دانیشتون بزانن کە چی ڕۆژەڤی ئەمڕۆی ڕۆژئاوایە. هێڤیدار زانا بەخێربێی. لەو هەفەیبنەدا کە لەگەڵ سازکراوە لە هەفتەنامەی ڕووداو ڕستەیەکی زۆر دیار هەیە کە هی ئەوەیە کە لەسەر ڕاوەستی و قسەی لەسەر بکەی لە ئەوروپا یاخی بوویتە ئەوەش دەزانین کە ماوەیەکی زۆر لە ئەوروپا و لە ڕۆژئاوا بوویتە و لەوێ ژیاویت و کولتوری ئەوێ ڕاهاتووی بۆچی ناچیتەوە ڕۆژئاوا مەبەستم غەرب مەبەستم ئەمریکای لاتینیە بۆچی ناچیتەوە ئەوروپا؟ Hevalên ku li Rûdawê danûstendina min li gel wan heye dizanin yanî ez vê gotinê cara yekê nabêjim di hevpeyvînê de berê jî gelek caran min gotiye. Ez pêwîst nabînim êdî biçim Ewropa be seredan ji ber ku êdî ez bêriya Ewropa nakim. Bi rastî heta niha min bêriya wê nekiriye. Ez nizanim di pêşerojê de wê çi bibe. Lê heta vê kêliyê ez pêwîst nabînim biçim ji ber ku ez êdî jê têr bûm û xerîbiya ku min li wê derê dîtiye têra min dike ku 100 salê din jî êdî ez nêzîkî wê parzemîna dinyayê nebim. بۆچی هەست بە غەریبی کرد کە تۆ ماوەیەکی زۆرش لەوێ مایتەوە بۆچی هەست بە غەریب وەکو غەریب سەیری خۆت دەکرد؟ نزانم یانی مەسەلا غەریبیە li cem gelek kesan cuda ye. Niha hûn ê bêrin ez bigirîm. Birîneke vekiriye li cem min xerîbî. Fêr nebûm. Yanî 20 sala jî ez mam her weke ku li otêlekê çawa mirov li otêlê dimîne çentê mirov amade ne tu dibê hema sibe saet 12 lazim e ez odê vala bikim û derkevim. Mayîna min li Ewropa jî wisa bû. Yanî çentê min amade bûn ez her mêvan bûm min digot kîjan rojê derfetek çê bibe fersendek çê bibe ku ez bikaribim li beşekî Kurdistanê kar bikim debara jiyana xwe bikim ez li vir namînim. Û 20 salan ez bi wê psîkolojiyê jiyam yanî 20 salan mirov mêvan be ne normal e ne ne meqûl e nakeve serê kesekî bes ez 20 salan li Ewropa mêvan bûm. Başe ev koça gencan niha berê xwe didina Ewropa tu çawa dibînî? Çi ji war dibêjî? Çi bibêjim ez nikarim tesîrê li ser biryara kesî bidim yanî ji ber kesî ve jî nikarim biryarê bidim bi rastî her kes azad e bixwaze li ku bijî li ku derê rehet be nefsiya wî li ku derê rehet be aram be bira li wir bijî lê her wêneyek her dîmenek jî pişt wî heye lazim em wê jî bibînin. Yanî dîmenê Ewropayê ku em li ber çavê xwe dibînin bes ne ew e. Rast e Ewropa welatên Ewropa hemî welatên pêşketî ne welatên bi salan ezmûna wayî demokrasiyê heye rêzgirtina mafê mirovan êdî ne pirsgirêke li wê derê qebûlkirina kesê beramberî te rengê wî ola wî şiklê wî çi be ne girîng e rêzgirtin. Yanî pile nîne. Nîne yanî ev problemên xwe ev pirsgirêkên ku niha em pê re mijûl in wan beriya 100 salan 200 salan çareser kirine. Welatê pêşketî ne bêguman modern in mirov gelek tiştan ji wa fêr dibe lê ne ji bo me ne. Yanî wan welatê xwe li gora xwe ava kiriye. Bi çanda xwe bi qanûnê xwe bi hiqûqa xwe dixwazin di welatê xwe de bijîn dijîn û kêfxweş in yanî tiştê ku ava kirine ji bo xwe ava kirine. Em demê ji derve de diçin dixwazin tevlî wê sîstemê bibin pirsgirêk li wê derê dest pê dike. Ji ber ku em bi wê kulturê mezin nebûne em bi wê çandê mezin nebûne lazim e pişt re fêr bibin. Wek zarokekî bifikire tu niha temenê te 25 sal e texmîn ne wisa 25 salî eger tu biçî welatekî Ewropî wek zarokekî ku nû ji diya xwe re bûbe. Lazim e fêrî her tiştî bibî. Fêrî ziman bibî, fêrî adet û teqalîdan bibî. Ew jî salên dirêj jê re lazim in. Ew jî çiqas tesîrê li ser şexsiyeta te dike, tu mecbûrî gelek tiştê xwe binpê bikî, ê aîdî xwe tu gereke binpê bikî ji bo tu bikaribî tevlî wê civakê bibîne ev jî nerehet e. باشە خاتوو هێڤیدار بێجگە لە ئەوروپا تا ڕادەیەک ئەوروپا کوردی زۆر لێیەوە توانی تا ڕادەیەک لەگەڵ کوردەکانە تێکەڵ بی کەمێک لە غەریبەکەت کەمە کاتەوە بەڵام تۆ زۆر دوورتر ڕۆیشتی تاکە کوردێک بوو لە کۆستاریکا یعنی وڵاتێکی لە ئەمریکای لاتینی و پێم وایە لەو کاتەیە تۆ تەنها کورد بوویتە لەو ناوچەیە لەو ژینگەیە کە لێ ژیاوی ئەوەیان چۆن بوو؟ ئەوێ چۆن بوو؟ ئەو vê carê merheleyeke din ji xerîbiyê bû yanî merheleya herî dawî bû ji boî min. Kêmanî li Ewropa min digot meselen. Problema min î herî mezin jî çi bû? 18 salan li Ewropa min nikarîbû ez seredana malbata xwe bikim li Bakurê Kurdistanê ji ber pirsgirêkên siyasî. Tiştê herî zehmet ji bo min ew bû. Îcar dîsa jî min fikir dikir, min digot meselen eger pirsgirêkên siyasî hel bibin, di balefirê ez siwar bim sê saet û nîva ez li Diyarbekirê me meselen. Dikarim ji wê derê biçim Mardîn û seredana kes û dostê xwe bikim. Bes li aliyekî din yê oqyanûsê, li welatekî Emerîka Latînî, yanî ez ê çawa eger ez bixwazim xwe bigihînim wan jî, ez difikirîm min digot 13, 15 saet bi balefirê lazim e ez yanî rêwîtiyê bikim heta ku ez bigihîjim Rojhilata Navîn meselen. Mesafe tesîrê dikin. Her çiqasî tu dibêjî xerîbî xerîbî ye ne, dixwazî 15 saeta dûr bî yan du saeta dûr bî. Lê mesafe di aliyê nefsî de tesîrê dikin. Bi rastî ez gelekî westiyam li wir jî bi tenê bûm. Weke te got min pirs jî kir ji gelek kesan. We berî min Kurd dîtine gotin her nedizanîn Kurd çi ne, kî ne. Ev çi salê bû Hêvîdar? 98. 98 belê. Bi Kurdan nebihîstibûn, nizanîbûn Kurd kî ne, çi kes in, çi milet in, li ku dera dinyayê dijîn. Yanî ew kesê ku ez li derdora wan bûm, li zankoyê, li dibistanê min dikarîbû ez ji wan re bibêjim. Kurd kî ne, çi kes in, li ku dera dinyayê dijîn, çi pirsgirêkên me hene di aliyê siyasî de, welatê me çawa hatiye perçekirin. Di wê merhelê de bû yanî hîna nasîna wa ji Kurda re. Lê fêda wê yî herî mezin li min çi bû? Kesek tune bû ez pê re bi zimanekî din biaxivim. Zimanê îspanî bû li wê derê. Ferhenga min tune bû ez pê fêrî ziman bibim. Mesela kurdî îspanî yan tirkî îspanî ew jî li ber destê min tune bû. Demê ez çûm min bi xwe re nebir min got ez ê li wir bibînim. Wekû mindalek taze fêrî ziman nebêt. Li wir jî nebû ferheng tune bûn bi rastî. Ferhengê bi wan zimanê ku ez dizanim. Ez mecbûr mam mamostayên min demê ez fêrî ziman dikirim bi wêneyan, dîmen. Mesela dîmenê rojê ji min re çêdikir. Bi îspanî li hemberî wê navê wê dinivîsand, aha, el sol, temam, ez fêr dibûm ku navê rojê meselen el sol e. La luna ji min re çêdikir sûretê heyvê digot ev jî heyv e. Bi wî awahî bê ferheng, dizanî ne qamûs ferhengê ziman, bêyî wan ez di nava şeş mehan de êdî min dikarîbû ez derdê xwe bibêjim. Li دوای ئەو ماوەی کە فێری زمان بووی، لەو کاتەیە کە هەستت بە غەریبییەکی زۆرە کرد، بەڵام پەرەت بە خوێندنەکەت دا، لەوێ خوێندنت خوێند، ئەگەر باسێکی ئەوە بکەی. بارەی من سڤکتر بوو پچەکی، یانی ئێدی tu bikaribî derdê xwe bibêjî ji kesê hemberî xwe re، piçekî ji xerîbiya te siviktir dike. Xwendina min jî bi rastî ew jî çîrokeke cuda ye bi serê xwe ye, qut qutî yanî ji hev qut qut Min bi zor û heft belan heta min dikarîbû ez wî beşî xilas bikim. Destpêkê min li Ewropa dest pê kir. Paşê ji ber hinek sedeman ez neçar mam ji wir derkevim. Min di nêvî de hişt. Li Costa Rica mecbûr mam careke din herim berdewam bikim. Lê îcarê lazim e tu fêrî zimanekî din bibî ji bo ku tu berdewam bikî. Zehmetiyeke mezin bû. Bi ser de jî dûrbûna ji welat, xerîbî û tiştê herî zehmet weke min got, Min nikarîbû ez vegerim yanî seredana welat bikim. Tiştê ku barê min weke şexs giran dikir ew bû. Yanî piştî 18 salan êdî. Weko elet a kêşe nê eçiye zindan belam ew ye kêşeyê ke biçe zindan nezanî key derdê ew yan to toşî nexweşî. Eynî wisa bû yanî pirsgirêka herî mezin ew bû min nizanîbû kîjan rojê kengî ez ê bikaribim seredana kes û nasê xwe bikim. Şînê wan çêdibin, şahiyên wan çêdibin, tu nikarî tê de beşdar bibî. Yanî tu êdî ne perçeyekî ji wê malbatê. Lê tu ne perçeyekî ji Ewropayê jî, tu ne Ewropî ye jî. Îcar bi rastî mirov gelek caran di ortê de dimîne, tu dibêje ez kî me? Ha ez biçim welatê xwe li wir jî xerîb im. Ji ber ku 20 sal in te dan û stendin nekiriye, bîranînê te, serpêhatiyên te li gel wan kesan nemane, xelas bûne. Û bi rastî jî piştî 18 salan meselen demê ez Vegeriyam çûm cara yekê min seredana malbata xwe kir min dît ez li wir jî xerîb im. Ew bajar ne ew bajarê min e ku ez tê de mezin bûme ne. Her tişt hatiye guhertin, ava bûye, cihê ku berê me lê dilîst hemû bûne bînayî, nemaye dibistana ku me lê dixwend bûye tiştekî din. Hevalên min în wê demê. Kesek nemaye, her yek derekê de çûye. Êdî ez li bajarê xwe jî biyanî bûm. Hêvî der piştî Med TV te hatî Kurdistan TV li Ewropayê te geşt kirin. Ez yek ji wan kes hebûm rastî û ji wî demî ve min li te guhdarî dikir û dihsand. Sala 2018 dema Serokê Herêma Kurdistanê hate Washingtonê. Tu wek yekemîn peyamnêra jin bû wek te behs kiriye di hevpeyvînê de. Tu pê re te ew geşt kiriye. Ew rûdaw çawa ji kare ji me re behs bikê? Yanî demê ez li Kurdistan TV bûm ji xwe yan rojnamevaniyeke wiha protokolî jî hebû. Demê şandeyek ji Kurdistanê dihat lazim bû em li gel wan biçin. Wan seredanan bişopînin û bigihînin Kurdistan TV. Îcar li Ewropa jî meselen Parlamenta Ewropî bû, em çûne Îtalya meselen cem wê demê Silvio Berlusconi bû serokwezîrê Îtalya. Vienna, em çûne Parîsê, Qesra Elîzê, yanî li gelek ciyan me ew seredanên protokolî ên Serokê Herêmê, ê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê dişopandin û me digihande Kurdistan TV. Lê îcarê beriya min weke jin peyamnêr kesek li gel wan protokolan neçûbû û bawer dikim biryareke zehmet bû jî bes Kurdistan TV bi rastî qîmeteke mezin didane min, baweriya wan gelekî bi min dihat ku ez ê bikaribim bi serxim wî karî. Ji ber wê yekê jî biryar dan gotin tê biçî Amerîka, heyetek ji Kurdistanê tê, şandeyek Serokê Herêmê li gel gelek kesayetiyên din bûn. Em jî weke tîma Kurdistan TV li gel wan. دێمەوە سەر کارەکەی کارەکان کە لێرە بە تایبەت ئێستا لە تۆڕی میدیایی ڕووداو لەگەڵ هاوسەری بەڕێزتان کاک دڵبەخێن دارا کە هەردووکتان بێژەری کاتی هەواڵی ڕۆژ ئاوای کوردستانن بە تایبەت ئەو ئەو کاژێرە. ئەز کاتی مە نها. ئێستا کاتی هەتا کاک دڵبخین دێتەوە لە سەفەر باشە. کاتێک ئێوە هەواڵەکان دەخوێنەوە یەک ملیۆن کەس لە ڕۆژئاوای کوردستان سەیری ئێوە ئەکا و دڵخۆشە بەوەی. چییە ئەو ئەو سڕە لە خوێندنەوەی هەواڵەکان لە ئێوەدا؟ Ji xwendina me zêdetir ez dibêjim girêdayî mesela medyayê ye li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku heta roja îro li Rojavayê Kurdistanê em bibêjin televîzyonek yan radyoyek yanî medyayek taybet bi Rojavayê Kurdistanê çênebûye. Eger çêbûbin jî pir lawaz bûne, pir zeîf bûne, nikarîbûn pirsgirêkên wê herêmê bi tevayî bigihînin. Yanî sirra Rûdawê di vir de ye ku cara yekemîn bultenek taybet bi Rojavayê Kurdistanê amade dike û di wextekî de ku bi rastî pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê pê hebû, di wextê krîzê de, di wextê tevlîheviyeke siyasî de vê bultenê dest pê kiriye. Ji bo vê jî ez dibêjim her çiqas tesîra pêşkêşkirina me tê de hebe jî lê ji bo vê jî ez dibêjim temaşevanên vê bultenê zêde ne ji ber xwe tê de dibînin, pirsgirêkên xwe tê de dibînin. Pirsyarêkî giringtir heye, ew em bas kir ew sirrî karkirinektan li Rûdaw, belam sirrêkî dilbixêndaran pê bile ke kes neyzanîbê tawa ku êsta. Zor Cara pêşiye te bêje. Kengiye vegere. Ez çi bêjim wellehî. شتێکی تایبەتی خۆی کە تا ئێستا باس نەکرابێ لە مێدیاکانە. Ez na ez nabêjim. نابێژی. عاجز بم. دیارە شتێکی تازە. Ez باشە. nabêjim na. سپاس بۆ تۆ. بەڵێ. ویست شتێک بڵێی؟ Na eger Ew hat ber ew ji me re ew bêje. hat ber ji we re bibêje lê ez bi xwe jî nizanim bi rastî kengî tê ji ber ku girêdayî hindek زۆر meseleyên سپاس. bürokratîk e. خاتوو هێڤی دارزانا، بێژەری دیار لە تۆڕی میدیایی ڕووداو سپاس کە میوانمان بووی بۆ قسەکردن زیاتر لە سەر ژیانی کۆمەڵایەتی خۆت و ئەو هەڤپەیڤینەی کە لە هەفتەنامەی ڕووداو بوو. گەلەکی سپاس ji بەڕێزان دەچینە ناوبڕێک و دواتر کورتەی هەواڵەکانتان پێشکەش دەکرێت لە نووڕۆژ لە کاژێری.